Bismillahirrahmanirrahim. Heta ku reklama zinayê, fuhûş, qumar, bêedebî, bêheyayî di nav me de hebin. Yê wilo jî bi milyonan e. Ora va hûn bînin va fenomenê TikTokê. Oğlum ne götürüyor? Emîn Hepsini Axa, götürüyorlar. Serbest Hoca, Serbest Mala, Yilmaz, Hebele Hobele, Serdar Zengîn, Viyan Mizgîn, Ozdemîr Qol, Melek Azad. Evane her yekê temsîlciyê milyon kesan e, wekîlê milyon kesan e. Dewra her yekê bi milyona taqîpçiyê wan hene. Ew Çilgin Dondurmacî, Şildancî Mehmet. Evane eşkere eşkere hûşê reklam dikin, zinayê reklam dikin, tiştê faş û çepel, cêr û xeberê pîs ji civata ewretê jin û mêr pê ve tiştekî din nîne. Û van kilam û stranên van zêdetî rotbazî va dansoza mankên e. Ne dansoz û mankên tenê. Pîrek hemû pîrekê mala jinê mala bûne weke dansoz û mankên e. Mutfaqa xwe mala xwe kirine lotikxane, kirine cihê reqs û dansê û bêedebî û bêheyayiyê. Belê carê dansozek hebû li gazînoktê. Ji çend zilaman re direqisîn. Îro pîrek hemû bûne dansoz. Hemû bûne mankên. Hemû jî weke wan rot û tazî ne. Ferqa wan ji hev nemaye kî. Ji 40 sala bi va dizî fîlm ya û rêzefîlma Türk sineması û Yeşilçamê Tirkan û di mektebê van layîqlik û demokrasiya de mezin bûn. Ev nesil ya hingî ye. Pêş xwe divê Allah Teala belayê hal û bi ser me de bişîne. Ev hê ne tiştek e. Ev hindik e. Ya Rabbî bi sebeb van bêaqilê di nav me de, van cahilê di nav me de, van bêedeb û bêheya û terbiyesizê di nav me de, Ya Rabbî me nebe hilak. Ya Rabbî bela neyêne serê me. Ya Rabbî tu me bistrênî, tu me muhafaza bikî. Amîn.